دوجار لێکۆڵینەوەکان بەردەوام دەبن بزانین هۆکاری خۆسووتانی خۆی ئەو ئافرەتە ئینتیحاری کردووە هۆکارەکەی چییە؟ چیرۆکا کوشتن و ڕەواندنا قوربانیان و وندابوونا تاوانبارên ڕاستەقینە چیرۆکەکە نونینە divê herêmê de ji ber vê yekê digel her bûyereka kuştin û revandinê dihan guman dihizra welatiyên vê herêmê de dihê û diçe tenane di hindek halatan de guman hind zor dibin welatiyan bawer bi girov û vegêrana dezgehên ewlehiyê jî nakin guman û hincaran jî bêbaweriya welatiyan bi dezgehên emnehî ji xwe ve çê nebûye belkû di bûyerên berê de dezgehên emnî sînaryo ji bo tawanên revandin û kuştinê belav kirine û her bi xwe jî dûra lêpoşman bûne nimûneya revandina û kuştina rojnamevan Serdej Osman êke ji wan çîrokan ku dûra dezgehên emnî ew yek belav kir ku ev rojnamevane hevkariya giropên terorîstî kiriye û dûra wan teror kiriye lê piştira divê vegêranê poşman bûn Di nûtirîn çîroka kuştin û dew dirûzbûna gumanê li cem pişek ji welatî û tenane sendîka parêzeran jî çîroka kiça parêzera bajarê Hewlêrê ye ku roja sê vê mehê diyar nema û rojekê dûfra li taxê Dream City di nava Turumbêlekê de bi mirî hate dîtin. Du rojan piştî dîtina termê parêzerê di nava Turumbêlê de sendîka parêzerên Kurdistanê di beyannameyekê de ragihand. Di demekî de parêzer bîranîna roja parêzerên xwe dikin û tawaneka fediya mezin di derheqek ji parêzeran tê encamdanin û parêzer Nas Silêman Yaqûbî ji bal destekê nediyar ve piştî revandina wê cihê daxê tê xendiqandin û terorkirin tenane dûr ji hemû bihayekî mirovane û bêrehmane ser û çavên wê tên têkdan. Ev beyannameya sendîka parêzerên Kurdistanê ku endamên kesên yasayî û dibe baştir li hemû hawelatiyekê din ji yasa û rêkarên yasayî fehm bikin hindên din gumana revandin û kuştina kiça parêzera Hewlêrê bêtir diket. Polîsên Hewlêrê di kongreyekê rojnamavanî de ragan ku ew parêzerê xwe kuştiye û tu kesekî neravandiye û nekuştiye. Li hemû kêşeyekî lêdan yan kuştin yan دوورە تەنها ئەو کارێک کە خۆی ئەنجامی داوە بە پێی ئەو یاسایەکە پێ دەگوترێت ئینتیحاری کردووە. هەروەسا پۆلیسان گرتەیەکە ڤیدیۆیی بەڵاو کریە ku li şeş xulek û sîh çirkeyan pêk hatiye û têda turumbêleka sor derdikeve ku turumbêla kiça parêzer ew roja çêbûna bûyerê rojekê dûfra têda hatiye tomarkirin. Girteya vîdyoya polîsên Hewlêrê di kameraya çavderiyên taxê Dream Cityê ve hatiye tomarkirin. Li destpêka girteya vîdyoyê de turumbêleka sor derdikeve diçe nava Dream City û demjimêra kamerayê 12 û 25 xulekên nîvro sê kanûna duema 2016 nîşan dide. Dûra li dû girteyên din de turumbêl derdikeve di nava kolanên Dream City de. Dûfra li çirkeya 55 vîdyoyê de turumbêl derdikeve û berrex cadekê ve disekine. Ewa ku dê girta vîdyoyê de derdikeve. Ji bilî girteya êkem ku turumbêl di nava dergehê Dream City ve tê tejûr ve demjimêr û berwar li serin. Tu girteyeka din demjimêr li ser dernakeve. Lê li gorî gotinên polîsên qurbaniyê beriya wêyekê xwe bişewitîne, 17 xulekan di nava turumbêlê de ve maye û kes lê nizîk nebûye. ماوەی 16 هەتا 17 دقه لەنا ئەو سیارە دەمێنێتەوە بێ ئەوەی کەس لە سیارەکە بێتە دەرەوە و کەسیش نزیکی سیارەکە بێتەوە. Lê polîs tenê du xulek û 53 çirkeyan li cihê bûyerê sekinandina turumbêla qurbaniyê belav kiriye û lê dema sekinandinê heya dema hatine derveya dûkulê li turumbêlê nêzî 16 xulekan vîdyoyê hatiye qutkirin ji bal polîsan ve nehatiye belavkirin û ev jî gorîna sêbera daran dema derbazkirina vîdyoyê bi temamî xuya dibe. Herwesa li gorî gotinên polîsan qurbaniyê dergeh û pencereyên turumbêlê daxistine û bi dûkela agirî camê turumbêlê reş bûye û qurbanî jî bi gaza duana oksîda karbon û agirî canê xwe ji dest daye. Li gorî girta vîdyoyê li xulekayê ku çil çirke de bi dûfra velivînek di nava turumbêlê de çê dibe û heya xuleka dû deh çirke bi temamî camê turumbêlê reş dibe û pîçeka dûkela şîn li turumbêlê dête derve. Dûra girteya vîdyoyê têve guhatin ji bo roja dahatî ku ji bal welatiyekî ve têbîniya turumbêlê diket û peywendî bi aliyên peywendî dar ve diket. Li gorî girteya vîdyoyê lê piştî dûkelê tu velivînek di nava turumbêlê de nayê dîtin û dergeh jî nayên vekirin. Wate lê gor vêyekê be qurbanî bi zava xwarizgarkirinê nedaye li agir û dûkelî. Lê pişkek ji vekolerên civakî amaje bû yekê dikin ku piraniya van qurbaniyan bi zava xwe kuştin û xweşewitandinê daye digel destpêka pirosê de poşman bûne û bi zava xwarizgarkirinê daye û pişkek ji çîrokên wan li xwekuştinê û rizgarbûna vê rastiyê diselmînin. Derbarê wê yekê qurbanî bi gaza duana oksîda karbon xendeqîbe li gorî zanistên nûjdarî hemû mirovek dikare bibê oksîjîn dema dû ji bo sê xulekan bi aidar be û li hoş xwe neçe.
Li gorveyekê jî qurbanî ew demê ku hebûye gerpêtivî bi agirê bedena xwe vemrîne û bi zava xwe razîgarkirinê bida. Lê bersiva vêpirserî ji bo vî karê nekiriye ne diyar ew dibe lêkolînên dahatî encaman ji bo nêrîna giştî derbixin.